ناوی آگر بسته نمیریه برین داره برینی بچلو هفته حوجناکه به هزار شوپی نره توشه بچک ورم فهم گرین اوج من را بسه اسیرو خواه بشم سبیجی و بشم هر روز دنویسم ده بشم لیرو ببینسم رادیو دنگیگن دنگی توی حواتیا جناوندان و چند رادیو دنگ گلدم باش کدر نیجه رو 15 آذار 2024 این لی بروکسل ساعت 8 لامده ده امن و چند سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی ری برا پویه گریبا برچیبونه آگرتین آزادی دروژه سدو دهان ده دو مگرتین سیاسی نگرتکن باکوری کردستان و ترکیه جبو آزادی فیزیکی ری برا پولای جلان و چار سرکینا پرسکری کار کرد برین دموکراتیک و راکرنا تجیده دست به گریبا برچیبونه یادم که او دور وگر کربون چالاکی دروژه سدو دهان ده بردوام دیگه چالاکی گریبا برچیبونه ده 27 مجداری ده چارچوی کامپانیا جبو عبدالله اوجالان ری آزادی جبو پرسکری کار کرد چار سری دموکراتیک ده دست بکرن گرتین سیاسی دست شانکری بون که هکی حتی بازی ثبات تجید نه راکرن ده چالاکی خود در باسی خوناغه کردن بکن گرتین سیاسی بناوی دنیز کایا دو 12 ثبات ده قوانی که دندا و بها گود جبو راکرنا تجید سر ریبرتیا مد 27 مجدار 2023 آنده دست بگیره و برچیبونه که بو اومر آگه هاند بکو دید بازه ثبات ده در باسی خوناغه کردن بکن لبله جبو باندور لپنگا ولی در بهاتی دست بکرون لخباتن بجارتین نکه ما بریاردا کو پشت بجارتین در باسی خوناغه کردن بکن هم چالاکی خواه گره و برچیبونه یا دور وگر حتی پشت بجارتین دریش دکن Pelegodarın heja girtiye binave isme çardak ku 15 rojbere hatı bu verdan lımala xwe şehit bu. İsme çardak ekuli girtika tipare xar pete jber nexweşiya genetik miyopati daha dermakirin pişti itiraza parizere vi saziya tıpa adiyateke rapora nikare biten asere xwe jiyana xwe bidomine 28 Sıbatê de serbest hatı bu verdan. Çardak ekudmeşe de zahmeti dikşand ve kursiye bir tekerlek jigirtike derketi bu. Çardak duh jiber qayrana dil mala xwe jiyana xwe jidesta. Cenaze İsmet Çardak Jaliye Malbat ve Haskiriye Nui ve Luguristan Yeniköy hate defin kirin. İroji de bu Çardak limale sersağı be kabul kirin. İsmet Çardak da sala 1992 ande hatı bu gertin o ceze müebbet ile hatı bu birin. O ligirtigi bir nexweşiya genetik miyopati ketibu. Jiber dermankirna şaş nexweşiya wî gelekî pêş ketibu. Bi tecrîtê îşkence li girtiye bi nexweşiya giran Erbayî tê kirin. Mehmet Erbayî tevî ku girtiye bi nexweşiya giran e sürgînî girtîgeha Bucayê kirin û avêtin hücreyê yek kesî de. Mehmet Erbey di sala 2009 de li Wanê bi bahanê endamtiya rêxistina hate girtin û bi 25 salan hate ceza kirin. Kuşka Mehmet Rojda Erbay diyar kir ku keke wê di 28 Sıbatê de biriya telefona agahî dane wan û got 10 saatan di waseyta rengê de hatiye girtin ji bo sürgûnkirina kekê min em agahdar nekirin. Me serili ihade û öheda Mersinê da. Rojda Erbey anî ziman ku keke wê 15 salane girtiye û ji sedema mercê nebaşiyên girtîgehê nexweşiyên mîde gurçik piştê li peyda bûye. Destur nadin bi kesîrê têkiliyan deyne tenê mafê saetekê yê çûyîna pirtûkxane didine. Bi tenê dimîne û dema diçe hevdîtinê jî bi tenê dibin hevdîtinê. Daxaftina bi telefonê de anî ziman ku tecrît lê tê perskirin. Weke malbata wê em ji ber pirskirekên wî yên tenduristiyê bi fikarin û van kiryarên lidî ji mirovaniyê qebûl nakin. KCK şehiden Halepçe bir ani hevserukatiya konsere ve bera KCK bir vesile salvegera komkujiya Halepçe da xuyan yekda şehiden Halepçe bir ani ugut emi hesabı hem komkujiyan bpersin.
KCK Diyarbakır ku hêzên Mêtînger û Qirker yek ji komkujiyên li ser Kurdan di 16 Adara 1988 de li Helepçeyê pêkanîn. Komkujiya Helepçeyê di dîroka mirovaniyê de yek ji komkujiyên herî bi vê êş û hovanê ye. Bi hezaran Kurd jin mêr zarok û kal bi çekên kîmyewî bi awayekî hovanê hatin qetilkirin. Ev komkujî li ber çavên cîhanê hat kirin û tu dewlet li dijî wê derneket. Neteweyên yekbûyî dewletên yekbûyên Amerîka, Awropa û dewletên din li hemberî vê komkujiyê pêdeng man. Teredema ku berjewendiyên wan kete bin metirsînê li dijî rejima Saddam rawistiya. Lê di êrişên en falê de li hemberî qirkirina bi sed hezaran Kurdan pêwîstî nedîtin ku tiştekê bikin. Hêzên modernîteya kapitalîst û qirker îro jî piştgiriyê didin polîtikayên mêtînger ên dewleta Tirka dagir ket. KCK bank li siyasetmedar, nivîskar û rewşenbîrên Kurd kir ku li ser komkujiya Helepçe û hemû komkujiyên li dijî Kurdan hatine kirin rawastin û rastiya dîrokî derxin holê. KCK got dema ku dewleta Iraqê li hemberî têkoşîna gelê Kurd têk çû ku di sala 1983 de yêneke û dewleta Iraqê li hev kirin. Di peymana hate imzakirin de çareseriya pirsgirêka Kurd li ser esasê xweseriyê hat erêkirin. Lê dewleta Tirkiye devrê û ev peyman xira kir û got em çareseriya pirsgirêka Kurd bi çawayê qebûl nakin. Saddam jî cesarê ji dewleta Tirk gird û operasyona en falê dest bi komkujiyan kir û komkujiya Helepçeyê jî kir. KCK herî davî got komkujî û qirkirinên li ser gelê Kurdistanê îro jî dewam dike. Dewleta Tirka Qirker Mêtînger û rêveberiya faşîsta Tayyip Erdoğan bi çawayê naxwaze pirsgirêka Kurd çareser bibe û bi gev êriş û dagirkeriyê hewl dide pêşî li vê bigire. Çawa ku li Iraqê kir, îro hewl dide li Sûriyê jî heman piştî bike. Li hevkirina dewleta Sûriyê û Kurdan çareseriya pirsgirêka Kurd li Sûriye astang dike. Divê em hîmen ku rastiyên dîrokî li ser hatina avakirin baştir fêm bikin, yekîtiya xwe ya neteweyî xurt bikin û li dijî komkujiyan û dijminê qirker bi bandortir û têkoşînê mezin bikin pêşiyê wê bisekinin. Belgodarên hêja agirê Newrozê bi coşeke mezin tê pêxistin. Jinên li İdrê bi duruşmaya bijî serok Apo agirê Newrozê vêxistin. Endamên tevgera jinên Azad Têja û Dem Partiya İdrê li taxa Özgür agirê Newrozê vêxistin. Jin û zarokan alaqeyeke mezin nîşanî şahiyê dan endamên Têja û jinên taxê bi meşeleyan hatin qadê û bêyînaber duruşme berskirin. Namzetên hevşeredariya İdrê Necla Kum, Mehmet Nuri Güneş, Parlamenter Yılmaz Hunji tevlî şahiyê bû. Namzetên hevşeredariyên Necla Kum û Mehmet Nuri Güneş axaftin kirin û baxşan ser pirsgirêkên taxê, zarok, jin û ciwanan. Namzetan anî ziman ku ev ê piştî 22 adarê gav bi gav pirsgirêkan çareser bikin û gotin wê şaredarî bibe şaredariya gelan. Li Qamişlo û Çilaxa bi beşdariya girseya gel li Parka Şehîd de Helepçe ya taxa Kornîşê agirê Newrozê hat vêxistin. Di pîrozbayê de endama Koordînasyona Kongreya Sar Remziye Mehmet Axivî Newroz li gelan pîrozkir û got ji kawayan heta masum duanan ji zekiye heta roja îro agirê Newrozê hîn geçtir dibe. Bi projeyê xweseriya demokratîk wek gel û tevger li dijî her cure êrişan em li ber xwe didin. Bi xêra berxwedana rêberapo û hemû pêkatiyên herêmê rojane êrişên dewleta Tirka dagirker walatên derxistin. Birehê mazûm û zekiyanan em ê Newroza 2024 bikin sala têkbirina komployê û bikin sala azadiya rêberapo. Şahî bi duruşmeyan bidawî bû. Şêniyên Çilaxa jî li ber komîna Şehîd Hemrîn Newroz pîroz kir. Endamên Komînê Hüseyn Hüseyn Newroz li hemû gelan azadîxwaz pîroz kir. Şahî piştî ku malbatên şehîdan agir vêxistin bi geredana govendê berdewam kir.
Rojnamavan Süleyman Ahmed 143 rojin jaliye PDK ve hatiye revandın tu agahi jenayı gertin Rojnamavan ve editörü beş Arabi Ajansa Rojnivse Süleyman Ahmed 25 Cotmaha 2023 ande lideriye peş xabur semalka jaliye izin PDK ve hat revandın u 143 rojin agahi jenayı gertin. Hafte ilk peşte revandıran Rojnamavan Süleyman Ahmed asayişa PDK du hoke da xuyanek teji berovaji girin u nerasta ugun Süleyman Ahmed ne rojnamavane u gefa cezakirine lexwar. Ajansa Rojnivsejî daxuyanek da ugu Süleyman Ahmed nêzî 5 salanek û di beşa Arabî ajansa me de wekî editör kar dike. Em wekî ajansa Rojnivsê asayişa duhokeya pê dike şermezar dikin. Em daxwaz dikin ku aqubeta Süleyman Ahmed di zûtirîn de me de were eşkere kirin û berdan. Ji parêzerên Süleyman Ahmed Nêriman Ahmed jî diyar kir ku ji dema revandina Süleyman Ahmed ve ew hewl didin müvekkîlê xwe bibînin û dosya wî bixwînin. Lê asayişa duhokê destûrê nade. Parêzer Nêriman Ahmed got piştî ku em hatin astenkirin me serdana dadwêrê asayişa duhokê kir û xwest ku destûrê bidin ku em müvekkîlê xwe Süleyman Ahmed bibînin. Dadwêrê asayişê destûr da lê asayişa giştî destûra dadwêr qebûl nekir û rê neda ku em müvekkîlê xwe bibînin. Rojnîs parêzer û malbata Rojnamavan Süleyman Ahmed gotin PDK ji ewlehû jiyana Rojnamavan Süleyman Ahmed berpirse. Li Başûrê Kurdistanê sê partî bûn yek îtifaqa Herêma Kurdistanê ragihandin partiyên bûn yek Partiya Sosyalîst, Partiya Komünîst a Kurdistanê û Partiya Zehmetkeşanê Kurdistanê. Her sê partî ji bo hilbijartinê xwe kirin yek û îtifaqa Herêma Kurdistanê ragihandin. Hat zanîn her sê partî dê li ser diyarkirina namzêtên hevbeş li herêmên cuda yên Başûrê Kurdistanê li hev bên. Her sê alî û li hewlêrê ji bo diyarkirina rêgez, şert û hûrgiliyên hevbendiya xwe û tomarkirina wê li Komîsyona Hilbijartinê civiyan. Welatparêz Cemal Duman jiyana xwe ji dest da. Cemal Duman ku demeke dirê ji ber nexweşiya pêncîşerê da dermankirin li Verviyesê Belçikayê jiyana xwe ji dest da. Cenazeyê Duman ji aliyê gelê Kurdistaniyan û hezkiriyên wê ve hat veşartin. Cemal Duman 62 salî bû ji Meletiyê bû ku bi salan li Belçikayê jiyan dikir. Duman bi salan di nava têkuşîna azadiya Kurdê cih girt li komele û meclisên Kurdan de peyvêr girt û bawayeke çala xebitî. Ji bo Duman li Verviyesê merasimê hat pêkanîn. Piştî merasima li Cemxaneya Verviyesê li heman bajarî hat veşartin. Piştî veşartinê li navenda Civaka Kurda Demokratîk a Verviyesê sersaxî hate qebûl kirin. Belgodarên hêja nûçemeye dawiyê nivîsekeye du Hizbullah îro Hudapar. Ev sernivîsa Rojnamavan Cafer Tare û wiha dewam dike. Hizbul Kontra ji dema ava bûye û vir ve bi fermana Dewleta Tirk li dijî gelê Kurd tundî û sûç kiriye rêxistineke sûce. Hudapar Hizbullah navê xwe guhertiye Dewleta Tirk bi Hudaparê dixwaze Kurdan parçe bike. Dewletên İslamê yên li rûşlata navîn bi destê welatên Rojava ava bûne û İslama siyasî kirine vengiha siyaseta xwe û mîna hêzên emperyalîst tevdigerin. Ev devlet destûrê nadin ku li Rojava herêmê statûya Kurdan were erêkirin. Bi salan ku ev devlet bi taybetî Dewleta Tirkiye dijberiyek tund nîşanî Kurdan didin û êrişî Kurdan dikin di sûcên şer de sînoran nas nakin. Dewleta Tirk li Bakur û Başûrê Kurdistan li dijî tevgera azadiya Kurdan û gelê Kurd çeken kimyewî bikartîne. Dewleta Tirk çeteyên Daişê destek kirin. Zilma ku li Kurdên êzidî hate kirin wê ticarî nêjbîr kirin. Dewleta Tirk ne tenê çeteyên Daişê çeteyên wekî El Nusra û Hizbullah destek kirin û gelek komên din ava kirin û li Rojava li dijî gelê Kurd û gelên herêmê bikartînin. Cafer Tar dibêje Hizbullah bi giştî ji Kurdan pêk dihat û li bajarên Bakurê Kurdistanê li kolanan welatparêz dikuştin. Hizbullah ku navê Xwedayê mezin li xwe kir lê tu têkiliya wan bi mislimantiyê re nîne. Eger hebane Kurdên Misliman
ne dikuştin. Hizbullah bu gotuna Kurdan Hizbul kontra bi deste devleta Türk hati avakirin û weke çeteyên kujer dihatin bikaranîn. Piştî ku kiryarên Hizbul kontra eşkere bûn, devleta Türk Hizbullah bi navê Hudapar wek partiyek siyasî avakir. Dîsa navê Xwedaya mezin li wan kir û bi desthilatdariya faşîst AKP MHP're di nava îtifaqa Cumhur de kar dike. Hizbul kontra bi navê nû Hudapar ji bo Kurdan bixapîne bahsa Şex Seyd û mafên zimanê Kurdî jî dike. Lê armanca van gotinên Hizbul kontra du Hudapare îro parçekirina Kurdan e. Lê Kurd wan baş nas dikin û dizanin ku Hudapar parçek jî temeye. Hudapar Müslümanên sexte û bi icazetin divê Kurd Hizbul kontra du Hudapara îro jî teşhir bikin. Böyle gudarên jamenû çend serî ve peşkeşkirina xatirê ve demiş.